Kesayeta van şehîdên meha Tebaxê de hemû şehîda bi bîr tînin û bejna xwe li beramberî wan em ditewînin. Saya fikr û felsefe ya ku Rêber Apo afirandiye me kanîbû xwe biganda vê rojê û ê ku em gandine vê rojê ev qehremana bûn, ev egîdna bûn, ev însanên herî giran biha bûn. Gelê ku civaka ku bû ji bo azadiya xwe tekoşîn bike rojane wisa li ser piyan e û rojane wisa tekoşîna xwe xurtir dike, mestir dike. Dengê.